Silav û rêz ji temaşevanên hêja re, ji temaşevanên kanala Mamosta Elî Kolo re, Sana Îsa bi we re me, em ê îro bi hev re li ser gundekî ji gundên bajarê Kobanê biaxivin, navê wî gundî Zerik e. Gundê Zerik derdora si kîlometer li rojavayî bajarê Kobanê dikeve, gundê yekemîn gund orta Berçem û Qeracê Kobanê de ye. Navê Zerik di çîrok li ser nav hene. Çîroka yekemîn, dibên camêrek li wê derkê hebû nexweşiya zerikê derman dikir û navê zerik ji nexweşiya zerikê hat, zerik zerik bi kurdî dibên zerik û zerik. Çîroka didiya, li wir kaniyek hebû navê wê kanî Eynefis bû. Ava xwe diherikî lê bîna gemirî jê dihat, bîna genî. Wexta ku av diherikî kevrê wê dorê wê tev zer dibûn. Dibê nav ji wir hatiye. Di heger kîjan ji wan rast e em ê bêlin ji wir re. Sînorên gundê Zêrik ji hêla bakur de gundê Telikê derdora yek kîlometr jê dûr e û gundê Bîre Los derdora du kîlometr jê dûr e. Ji hêla rojhilata her du gundê Sêf Elî derdora du kîlometr jê dûr in. Ji hêla başûr de gundê Ewênit Zekko dora yek û nîv kîlometr jê dûr e. Lê ji hêla rojava de çeme heta çemê Ferat nêzîkî sê kîlometr dûr e. Erdê gund ji hêla rojava de Deşte ta çemê Ferat û ji hersê haliyê dî va jî kele kurt in, bilind in û nizm in. Lê tenê li hêla Qulbe, hêla yanî başûr, girek wek girekî çûk heye, me got ji wir av diherikî, jê re digotin ava Eyne Fisê. Li bakurî gund orta wan û gundê Talikê de kaşê Talikê heye yek kîlometr dûrî gund e. Di gund re geliyekî mezin yanî bi kobanî jê re dibêjin Feyd, geliyekî mezin tê ji hêla rojhilata û berê xwe didê rojava berê dikeve çemê Ferat. Zivistanê wextê ku baran pir bin ew geliya re dibe û pir kêşa ji gundiya re çêdike û pir tişta bi xwe re dibe darê. Dîroka gund dîroka kevnar e lê em nizanin heta kur di kûraniya dîrokê de darê. Pir milet hatin lê qewimîn û çûn ta ku miletê ê niha tê de dijî. Orta gunda bîrek hebû. Gund li ser wê bîrê ava bû û ew bira heta deh salekî berê hebû min bi çavê xwe dît. Wekî ku min kaniya Eynefisê bi çavê xwe dît wer ser sekinî. Di gunda dibistanek ta qesta di diya heye yanî a Sefîneha. Gelek keç û xortê gund ji wê dibistanê derketin û xwendina xwe serî kirin û gihîştin estên bilind, gihîştin zangoha. Lê mixabin piranî wana nikan bi xwendina xwe bi serî bikira ji ber şerê ku di Dersûrê de çêbûyî. Niştîyê gund bîtirî hezar kes di hindir gunda hebû. Piştî 2004 de piranê wan derketin, gelek ji wan venegeriyan. Di warê xizmetê de gund çîşekî bi bext bû goreyî gundên hewar dorê. Rê jê re dibêjin rê ziftê ya şansê di gunda hebûn, paşî sudake mezin li gund kir. A di diya rejîma Beis mistewdaatê ê zîraetê birin gund, va jî sudaka mezin li gund kir. Vê dawê di gunda firnake nên çêbû, derdora 60 gundî bi nan dikir. Piştî wê. Gazî tê de vebû û hîn li ser kar e. Niha jî dibêjin karistaneke biçûk di gund de vebûye, derdora 60 karmendî tê de kar dike, ev jî tiştekî hêja ye. Vaye bi kurtî li ser gundê Zerik me ji we re axift. Hêvîdar im heta gundekî dîn hûn bimîn di xêr û xweşiyê de. Silav û rêz ji we re û spas li guhdarîkirina we.